Bel temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê gundê Hîlala Kevin, gundê Xirabî em ê lî bigerên kavlên vê dê û dehl û rezên vê dê çend nêrînên dayikên xwe, birayên xwe, xwişkên xwe ye em bibîn em ê bisînî bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe gundê Hîlal in. Çend birayên me yên vê dê me dîtîn em ê çendî pirs ji wan bikî. Xwişka min navê te bi xêr tu xwe dî nas kirin. Navê min Gehwer e a Hilolî. Ez çi eva 35 sala li Alman im. Wey tu xêr û silamet ji bajarê Elmanya hatî vê dê. Tu xêr û silamet hatî. Şewa rozî be Xwedê hewa bê belo bike ser çehvî min hîn hotîn. Wellahî min ji we hewa mêvonîn. Tu ne mêvanî. Em xweyên vê xwe dewlemend û pîrozî xwezî ji xêrê Xwedê re. Em mêvanî nihil here. Xwezî ji xêrê Xwedê re yên Almanya hemî bihatan vê de yanî vê de ji wê de xweştir e ne weye? Xwedê biderê cineta. Xwedê sed sal dîtirî al Alman vem rojik în biderê eno dim sed sal în Alman. Ne weye yê vê de xweştir În here xweş in. Em li here hotîn dinyayê, em li here mezin bîn, em li here ma mêr kiriya. Xwedê rojik în biderê em nodîn sed salî în wan deran. O xwe maye, o xwe bavê kolîn maye. Xwedê em gelê pê keyfxweş in, em gelê mutlîn lê heyfî mixobin e. Em nihin nal wan derneyn, herne nog hema îdî. Îdî yanî zorogîn ma hemî li wan deran çê bîn, mezin bîn. Û Xwedê em ji me hevonî hotîn hera. Hinek îşî ma hevê em hotîn paş xwe behsî ji nokî ma. Hûn ser çav hatî, Razî bi te. hûn xêr silamet hatî. Xweş e. Eva helolo pêşî ye. Eva ew pêşî gundî eva gundî maye. Eva hemî gundî maye dibêjinê gundî xweşon e. Pişt helel î bov mona digotin ba mijîn vat yê baş mijîn tê. Gundî bov mon yanî nêbono helolî mijîn da digotin çemê raş. Çemê dirêj e, çemê reş e. Çemê dirêj milkîn mavîn, çemê reş molo mavîn. Em li wê derê hotîn dinyoyê, em li wê mezin bîn. Xwedê bi cihamo nihêge îrhe em îş hotîn vi derê mehvonî. Em yanî zorogon got em ê çîn ji xwe re biheng wê derê seyron e, em ê çîn keyf e. Gelek xweş e, ava ava roy mijînî ye. Baş bî em hatî me jî hûn vê de dîtî. Bêhna me jî firattir dît, keyfa me jî pêtir hatî. Xwedê hewa bêbelo bike, ser çehevî min hûn hotin. Yanî gelek xweş e here, here gelek. Temaşevanê hêja. Eva tirhî maye, em çend maç dorên hev Tiriyên. hatin. Ew ne hêjîrîn mayîn, eva biha, eva hinor e, eva giz e. Cinet e, Xwedê te çi bixwazî dinyayê de li bi derê heye. Yanî tiriyê vê dê temaşevanê hêja ne hewce ez ez ser nîqaş nakim. An xweş e an ne xweş e. Piştî me nava e. Ez baş dizanim hûn ê bijî xwezî ji xêrê Xwedê re ser sifra me biya me bixwara. Lê xwişka min şûna hewayê wê hêjîrê bixwe tu bixwe wê hêjîrê. Nala tê êkê xwe. Eva niha wey wey îloc e. Xwedê tirhî hevpêkî van derine çimkî xwe xwe çêdibin. Hewayê temîz e ew xwe çêdibin. Ava temîz ev avê ji binî kavir girtin. Xwedê tu nê biçî destê xwe bikî tê de tu bê buzan. Ê ev tiştone hemî li ba we avê çêdibin. Em niha ji mijîn hatîn koniyên avê holî çêkê bîn panîrê we tiştê we hemî tî de bî ku ji bo zilaviyê xweştir e. Belê rast e eynin wesûn e eyn wey jiyano berê ye wey kulturî berê ye. Vêca dema tu tê vada tu dibînî û tu Elmanya jî ez her dem her dem tîni ziman Elmanya de û yên xerîbiyê ille xewnên şêva memleketê xwe dibînî ne we? Belê ti coro miha yanî eva heftî gezê li hera me Elman li ba xewe nedîtiye. Bes hege al Elman im bawer bike şêvge nî navon derne bibînim. Çimkî em li hera hotîn dinyayê çimkî dibêjin her oxo miha ji hemî derê şîrîntir û xweştir û toztir e. Wela dewam lê mihav xewna bi welatê xwe li memleketê xwe û dero mihav lê hotî dinyayê mihav li wê dibînitin. Wê dema tu vê de ciwaniya te hat bîra te, zarokiya te hat bîra te, bîkaniya te hat bîra te, yanî di mejiyê dilê te de gelo çi bûrî? Xwedê xerîbe tiştik ji wina xweştir dinyayê de ji xwe tune ye. Tiştik dinyayê de se xerîfe nokevit. Tiştik dinyayê de se memleketî mihav nokevit. Jiyon awayo li memleketî mihav. Jiyon awayo mihav nêv milet. Nêv miletê xwe de vet, mam nêv gundê xwe de vet, mam nêv kesûkorên xwe de vet. Bi cof Xwedê em nihêgamê li Alman em du mol tenên yanî aylo ma em du molîn. Yên çi quş vêdê ku ji ber bî bên ser axa welatê xwe, ser gundê xwe, warên bav û kalê xwe. Belê hêviya Xwedê ve. Tu sax bî bibînî xêrê xwe şîda xatirê te. Ser serê min hotin, hîn ser çehvê min hotin. Xwedê Teala xerîbîn hemî milon vey bêxit. Xwedê Teala îşala av gil bo ogre bikit. Xwedê îşala xweşî bêxit memleketê ma cor gilîtirî wey berê wey eydî ey yanî weko berê. Em dîsa bên ser ve oxê bên ser ve memleketa. Tu sax bî xatirê te. Selamên min ji doykîn şehîdo re, ên xerîbo re, ên hemîn zindono re heyn ser serê min, ser çehvî min, hûn bimênin xêrî xweşî de. Sax bî spas. Bil temaşevanên hêja û delal em dengê botan ked û xebatê xwe li gundê Hîlalê, gundê Hîlal ya kevn ne a nuh. Taze em bidî fêm kirin du di Hîlal hene yek ya nuh e yek ya kevn e ne waya? Navê te bi xêr? Fatma. Xwişka Fatma tu çawa yî? Tu baş î? Dest û tiliyê te sax be. Ser çav bo. Tu gelek sax bî, tu gelek xêr hatî. Tu sax be. Em memnûn bî Fatma te. Tu her hebî. Tu hatiyî goza îro biçinî ne waya? Gozên te jî maşallah taze ne, destê te sax be. Temaşevanê hêja xwişka Fatma hatine goza. Em ê gozên wê jî bişkênî bixwî. Ne waya izna te heye? Ê walo te izna min çi ye? Temaşevanê hêja me ne me min di du holê danîn ser hev û mişkê nand. Mêvanên hêja hûn dibînî çiko ev kakilên holê sor va kakilên va goza ji xwe dema tu dibijî hîlal hîlala kevin gozên xwe Korçînên xwe nanê dehwene, pîvazên wê, hingî tişta vê demo biçînî gelê taze çêr bi ne waya? Ê wela hemî tişt çêr bi here. Bije te îro hûlî çinîne. Ê ma çinîne. Em ê goza xwe mekê qet em ê goza xwe jî bixwî. Sihet be. Meseleyekî heye dibije feydeyê gavan a siwaya keran e. Vica em jî digerin piçifîkî wê de em dixwîn, hinorgê wê de, guzgê wê de em hem hewe re axaftinê hewe dikî, ne weye? Erê birê. Tu hîlala nih hatî virê, ne weye? Ê em şêxon bîn. Şêxonê tu hatî. Ava hilolo kevin e. Te çi û çi îro çinî hûlî te? Sadece guz. Çinî, bes ama ma guz çinî. Çend guzê te hene tu? Hav ne em ê guzên wê. Evên hene. Ve milkî bof min e, ne yê ma xwe ye. Milkê boyê te. Pişûn ho çend eqla barkê em hatî seyronê em hatî vêdê. Ê milkî bof min e. Ê. Birayê Enwer bî, Hocer bî em hatî vêdê seyronê. Erê erê. Tu ser çav hatî. Hirnayên te jî temaşevanên hêja xwe hinayê xwişka Fatma jî eva kelîş em ê bi hîqet ku çawa ne. Ji xwe ne hewce em bi hîqet jî. Hûn dibînîn dîmena da va hinayên taze Va gozên ne hormonlî, ne gibre dayîgê, ne îlac dayîgê. Yanî ev gozên he Xwedê Teala çêtkî û pey tîne û miletê xwe tê bidê diçinin dibin. Ev gozên derayên firotinê îlac dikin, gibre dikin. Tama wayî va nexweş e. Ji bo re dibêjin gozên yên yabanî. Ne waya? Tu tenê hatî goza îro, tu hulê newestê ji wan. Na, azî birê xwe, eyolî xwe. Eyolê te weşandin. Ê. Ho jî hebe ji gozê nekeve. Xwe girê dide. Xwe girê dide. Ê xwe girê dide. Wila baş e, Xwedê girê nede wê rê nekin ser gozê. Erê wila xwe. Çimkî gozên vode tehlûke ne, bilind in. Ne waya? Belê wila tehlûke ne. Ê de bila tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Gelek sax bî, gelek memnûn. Hatina te keyfxweş bî. Mêl temaşevanên hêja em dengê botan ê û ked û xebatê xwe gundê Hîlal în. Gundê Hîlal jî ve sih sal tî heye xirabî û tu kes vî gundê de tunîne. Çend birayên me yên Silopya, Cizîra Botan, Şirnex û Rengîn tên vê de em ê pirsa şo bikî. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Mîrza Mihemed e. Ez Hilalî me. Daybovî olarak daybovên min jî li her hatine dinyayê. Em jî li her hatî dinyayê, em li her mezin bî. Ev çelûçiyoyên ha, koşeteraşên ha, em hemî lê beledî. Em dizanî, şehrê zayî bi memleketê yî. Tabî kî ji berê de daybovên ma, bopîrên ma hemî jiyînota wan ser heywanetî bî, ser çiyoyî bî. Tabî kî ji bariyo 27 salan êre ve ev gunde vole bîye. Em çûyîne mehelek diyo bi gunde. Ev gunde no bî Hilol e. Mehela em çûyînê berê de Şêxon bî û derêş nûge no bî Nivar dibêjine Hilol. Û dibêjine Şêxon jî. Di sê şêxên önemlî di wê de heye. Û tabî kî jînoto vigo vê gerçekten jînoto me gelê zor e. Berê em elim tê bîn heywanetî. Ê em elîmî bîne cuhtî, ma cehtyorî dikir, ma filonê dikir. Belê bi gove ew tişt nemone. Heywan kes heywaneta xwe yî noke. Hin însan bîne memîr, hin jî bîne qurucî. Ew jî înota xwe sewêrî peydo dikin dibin. Evên em rêncber qismî jî înota me hin se çiyoyî ye, hin se emelon e. Hin jî se oqorî me ye. Xwedê oqor jî bo döneme here zêde feyde jî no ditin. Di memleketî ma de ve hîlolo kevin de baroz hirç zêde zêde bîne. Domîn maş dikênitin. Tirhîn ma hemî se domîyo de tênite xorê. Heçî baroz in önceyên me dixwin, önco dixwitin. Û çaxê Çiyo hişk bû, pîj derket, giyo beyî, ew bico berî xwe dine oqorî, öncên ma ew dît kitin. Xwedê wîrî jî çima rêz û wîrî jî vêno kebitin, em ji wî re jî be piçke ew dîne, te zorî zehmet dene. Bico Heyot gelî xweş e. Gerçekten jînotê ser dinyayê zêde xweş e. Ema jînotî jî bi huzûrê xweş e. Heger huzûr hebitin. Çoxî vi zemanê he de em huzûrê pek peydo nokên. Tirsik di miletê ma de heye, di nêv koma ma de, di nêv ewdiya he de, çoxê he de tirsik heye kes nizo kîj çi tirsitin. Yanî tirkî em dê jê re bêjîne kê zorî sevda. Zorekî sevda. Tabî ki ev tirsa he jî hema her kes her kesê tirse ne hin ew dî. Xwedê çêno me yo çiyoyî jî heta em çînî tên ev mişkîle çîn, em endîşe çîn. Li mola xwe de jî toze ji teqilîna me jî, rihe ji teqilîna me jî de hem di gundê xwe de wî jî nebêron dikîn. Tişto rost rost xweş e. Ez bo nedibêjim. Tu sax bî, em spasê te kî birayê Mîrza. Tu bibînî Mîrza Mihemed û tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Pîşiyan ho Jî em dîsa hatî maşile dîsa me tu yekemîn gund dîtî ve me dîsa tu dîtî maşile tu her dem tê gund. Walla rost bê ji bariyo çend salekî ne gelî dömî ji hîn hotin min fira of danî ser werzên xwe. Te ciro ovê çêtir hîn. Min ciro ovê çêtkir min fira of dê hîno bo ser werzên xwe. Em dibêjîne werz hin dibêjîne bostan hin dibêjîne boxçe hin dibêjîne dehlik yanî. Şirnexî dibêjin razi. Dibêjîne razik. Ev kurdîya me Kurdiya me rehma Xwedê zêde gêniş e, zêde firh e. Firehî tiştek tozê ji, tiştek boşî ji. Gelê saxbî xatirê te. Wey ser serê min ser çeh bû. Dîtina hewe jî li keyfa me bû. Me hewe dît. Ev govê yê nêzîk yê dûr selamê rê silavên me ji hemiyo re heye. Silavê rêz ez bû yê ji derve dikim. Û yê jor ve cî dikim û hîn ser çi heba hotin. Saxbê spas. Ez Ebdulezîz Mehmedî si ji gundê Hilal. Ser çavê min çavê tu baş înşallah. Wey hûn sax bin, hûn gelek xêr hatin ser çavan hatin. Keyfa te, rewşa te, roja te çawa dibûre? Em hat bîn em keyfxweş dibîn. Sax bî spasê te dikim. Hûn gelek bi xêr hatin. Em niha li binya gundê Hilal în. Belê. Eva ortaokula ma Hilal a. Di gundê te yê li pişta gundê Hilal hene. Gundê Mijîn, gundê Şirîş. Belê. Öğrencinin mejini in gundi şirişif in helal va totun ve mektebe ortaokulu maya. Veca ez biçik mifxal vede nexonde Mehmet. Wexta em biçik em toti takriben 6-7 kilometre molo ma ji vede dûre. Wesqe xweş bî, neşelî bî, dokîn ma, bapîrîn me, mamîn ma, mijîn, şirîş, gundên helal hemî yek car ve hatin vi derê ser û 23 Nisan zarokê xwe tînin. Hingê xweşî hevî. Kî sal bî yanî pîşano çend sal bî? Xwedê 89, 90, 91 yani zarokî hewa yani. 89, 90, 91, 92 tarixê em totî ma zarokînê xwe li vê dev dikiriya. Belê min xwe vine em bilov bîn em dinyayê ketîn. Gundî min jîn xirov bî, şirîş xirov bî, helal xirov bî. Bi tûnî dewletên dinya ma vegirtiya. Em dîsa daxwazê dikin, talebê dikin em ji miletê xwe xerîbîn. Em ji gundî xwe xerîbîn. Kêmasînê qusûrînê în ma heven em hestî ma efî bikin, em lêbirîna xwe jê dixwazîn. Em zaten hingê biçîkî ti kêmasîn ma nînin. Belê yîne de em hestîn miletê ma vegere bê ser gundê xwe em dîsa yek xwe de bibînîn. Tu sax bî, tu her hebî, em spasiya te dikî û tu bibînî xêrê xweşî de. Tên hûn ser serê me hatî ez silavê xwe ji bi tûnî miletê me re rêtim. Hûn ser çavban hatî ser serê me. Sax bî. Bira çavê tu baş îşala? Sax bî, ser çavan xêratin. Sax bî, spasiya te dike. Navê te bi xêr? Navê min Emîn, Emîn Kara. Emîn Mihemed Se'd wek dî. Li wesa tê naskirin. Tu ji kî de hatî gundê Hîlal Holê? Ez Helolî me ez anû eve du sal ez, sala nû ve du sal ez hatime. Bi xêr sira me ser çava hatî? Sax bî, gelek memnûn, Xwedê ji te razî be. Yanî ez baş zanim ne hewce ez bijîm. Vê de gel ji wê de xweştir e jî. Erê ço doxaya vê derê. Hîlal ji gelê derên metropola jî xweştir e yanî. Doxaya vê derê tu der wek vê derê însanê li vê derê Xwedê dayî biçikî dero dinya tu der wek vê derê ji wê re xweş nîne. Bes em vê derê kiçik vî zêde nayê bîra me. Goro daybavî me behs kirî ji me re bûye wek efsaneyekî lê hatiye me dît ez. Zaten dema mo çi xerîbiyê gundê xwe, warê xwe, axa xwe dema mo berdim û çi gelê zor û zehmet e jî. Rast e, rast. Vêca va sûlavên avê yanî tiştên xwezayî çêdibin bawer bike hêdî mo navê ji vê dê biçe. Rast e, rast e belê. Te çi kê îro tu hatibî çi? Wala ez hatibîm zavayê me gozê me weşandin min ji ara wan kir min ley da erê. Ev gozê hev bilind in, hoş xwe hev bin hûn jî nekevin. Wala vê ca ew tecrûbelî jê re lazim e. Ez nikarim ev ser çiqê ewil ez ê kevim xwarde. Ez nekarim. Na wala ev jî tecrûbe jê re lazim e. Rast e. Çimkû gelê bilind in û gelê tehlûkelî ne jî. Rast e we. Yek pîşiyan ho eynî wê de hevlêrê me reportaja wê standibî got hesreta dilê me ew e ez bêm gundê xwe bibîne. Hat ew ji gozê ket emrê Xwedê kir çi ser dilovaniya xwe. Gundê Bileh bî. Gundê Bileh bî. Wellahî navê tam nayê bîra. Gundê Bileh bî çi ser dilovaniya xwe Xwedê cihê vêxe cinet. Amîn Xwedê cihê bike cinet Xwedê. Dema tu behsa goza kî ew hat bîra min. Erê wela waya me jî eve berî çend rojan ew hadîse çêbî. Maşallah çiqas fîkiyên vê de gelê gelê tu çi fîkiyê biçînî çêdibe ne waya. Yanî zata fêqiyê niho heyî ne niho hotine çandin. Bi demê bavî bopîrê me de hotine çandin. Yanî niho tu kesê tu tişt neçandin. Ji wî demê heta niho hene. Sal niho tên dibirin û dibin. Bes dibin dixwin hema. Hema yên niho bes eydî xwarinê ne. Yên xwarinê ne. Tebê yê berê birine, yên berê çandine, yên niho dixwin bes. Çi ked û emeg li ba de kiriye û holî mayî. Erê wela waya. Erê rast e. Êde bila tu sax bî, Xwedê rehetiyê bide te. Xwedê ji te razî be, sax bî memnûn, gelek bi xêr hatin. Serçe bin bira xêr. Sax bî memnûn. Hop. Xwedê çawanê tu başî? Sax bî Xwedê te bê Te çi va biçî olî dayik? Hîn çawanin? Hîn çawanin baş? Sax bî me tu dît em keyfxweştir bî. Ê Xwedê te gelgî bilê. Tu tu çarê bûzê holê kî va biçî? Em ê çî ez bêrî te biçî moy. Ha. Çarê bûz nek bin he holê tu siwar bî. Mecbîrî ne kero gotiye dilê xwe nelav min va. Ne waya? Ê. Tu kî de tê te kî va biçî holê? Ez şêxo hotî ez çim bêrî ez ê çim û mol. Xwedê xirê bide te borê cewê xwe jî kirî. Ê em ê şêvo wi bî guneha. Şîva çerû e. Xwedê ez bijî hema tu lê siwar nebî dîsa tu xwedan xêrtir î. Ey ne vi cayê mecbîr e pipkî min têşe e pîr e. Navê te bi xêr? Xemê. Xwişko xemê Xwedê Teala derd û xemû nede te. Amîn. Ema derdê xem dinyayê de kêm nabitina. Yê ma hemû ki heye. Rast e. Tu ji kî de hatî gundê Hîlal? Tu ji kî re vê dero derketî? Wala ez ji Almanya hatima. Ez 5, 6 salî wî min çûyim Almanya. Vê ca ez hatim vê derê gundê Hilalê. Xwedê silametiyê bide. Tu ji wê de heta vê de tu ser çi vatî? Ez baş dizanim li Botanê de dilê yanî geş mo bigerê Hîlal e. Erê wallah Hilal gelek xweş e. Hilal cinet e cinet. Cinet. Wallah rojek ya vi derê ji ba 10 sal ve ye. Wallah. Yanî dema berê min dikeve Hîlal û dema wextê min ên vale dimîne ez malbata xwe jî tîne ez tê vê de seyranê. Vê biharê jî ez hate hevjina min holî fekir va de girî. Yanî got vî memleketê holî xweş û cinet û biheşt û mixabin pî xwe yî. Erê wallah ma bê xwe ye. Ev heft car o. Heft car o Hilal ma bê xwe yî. Ema înşallah zemanekê di nêzîk de em ê carekî ya heşte. Înşallah înşallah. Tu Elmanya çi karê dikî tu çi? Ez bi xwe mehfûra difiroşim a. Îşê min bi xwe ye. Tu mehfûra difiroşî. Erê. Yên kevin an yên nû? Her do jî. Her do jî. Yê Îranê, yê Tirkî, yê hemû dera. Çunkî gelek turîst yên kevin tercîh dikin. Erê erê antîka gelek ser antîka diçekin. Hindî kevin bi. Hengî te kevin bi çêtir ke ji me re. Û yên me hengî nuh bi parlaq bi li wir şirîntir e. Erê erê na yê kevin ji xwe nemaye li vê derê. Zemanekê penah hatina hemû erzanî ji miletê va dere kirîna. Va dere tê tu yê kevin nabînî. Tu nemana. Min tu dera nedîta. Ew nemaya. Na na. Yê kevin yê dibêjin yê li va de seh salî, 40 salî ew îş ne kevin a. Na. Yanî em pêtir kevin çend salî ne heve qedr û qîmet e. Wela hingî pitir bitine çêtir ke. Mesela yê çi. Wir da. Yanî heftiyê wî va. Heftiyê wi. Heftiyê wî va. Erê. Zaten çêkirinayê belî ye hûn ji çi zanî kevin e mesela? Na ez ji çê ji derziyê wî, rengê wî, çêkirina wî. Pekî ew rengên Kevnê kevnê kevn. Mû nikare eynî welî niho çêke. Ne gelek dixwazine wilo çê bikine, dênine ber tavê, dest pî bibê, ew dê bibê. Lê heçî 100% zanê vî îşî tu dertêxê. Niho tu bêjê min sed sal ya, ez ê bêjime te ne eve li ber tavê wilo hal çi eve ne sed sal ya. Yanî tu jî zanî ya. Erê ez zanim a. Ê dewlet serketin ji te re. Gelek memnûn. Heta kengê hûn vê dêne hûn ê. Walla heta sihê heyva vê heyvê yanî di vayika heyvê el va diran ma. Tu zanî min çira pirsî? Min got qey sê rojê moyê hemî vê dê biborîn. Şêv û roj her bin neçin tu derê. Walla walla hinip min re ha vana min de çadira xwe li vi derê danî vana. Aa min de agir kir vano. Ne xweş e yanî ma ne maşallah vada mû nikare hêdî bawer bike destê me jî naqete em ji vê dê biçin. Na xwedê ma hev naxwazitina wallah ma hev naxwazit egê ma hev çi ji xwe bangê hewa ava zozana tu wê de têtina. Ya wargê sîpo. Ya wargê sîpo ma hev ji xwe naxwazitina ji derê bêtina. Rast e. Tu her hebî, tu her dem mehên gulan û nîsanê, seyirn û govend û dîlana de bî wargê sîpo kêla memê. Amîn amîn em hemû hûn ser serî min hûn ser çavî min. Xatirê te. Hûn ser serî min ser çavî min. Xwedê derd û xemo jî nedit te. Amîn nedit ma kesê. Xweş bidet ma hemû ka. Navê te bixêr. Hozî İsmail. Birê Hacî İsmail tu çanê tu baş î. Wallah sox ve gelek memnûnîm xêr hote. Xwedê baş e em ê du bale boxçê xwe helolo kevin. Co helolo kevin bê xwe ye Xwedê xelkî ma nege hingî we holî wan xweş e. Xwedê hemû hemû enizo hemû şin. Çi çawa bêjin tarîf bikîn boxçeyên xwe her tişt pêkiyê heyîn. Hegî bê çê bikin Xwedê ti kes mexdûr nabe hewcey dikanî filane no. Ca miletî ma hemû ne çalışqan e elimî niye hêviya meaşek haçiye heyîn. Hemû hêra dikin meaşî wê heyîn. Xwedê te ji goza bivet, tireh bivet, hilya bivet. Çi yonî pêkîn însan îhtîyac û pê hevet yê li helal û kevin heye. Inca hekî bêt xelk hişûre bikitin û îhtîyacê xwe hemî ji dê qarşilamîş kitin. Xwedê biye xwarê barozan î hirçan û rîvyan û Xwedê ji hemû rizq û lipî tu ji barozê hirç û hirone negar hokî. Hingî hene. Miletî ma Xwedê hopina me şêxo nîv saet me heft koret piyo bê tera. Xwedê ne êk boxçe Xwedê sado êk ew ji pîrejenek ew ên mexdûrîn zêda Xwedê boxçeyk li here çê nokî çor bin bocon an bîberek. Vêca vê ava zehf holê vê ava dihere. Xwe ser her tiştî we hewayî we siheta we Xwedê ho ye biro be çi bêjî. Bawer bike pîşin û neh sal ez hati vê dê çilê kanûnê bî. Tom çilê kanûnê bî yên hingî ew bername temaşekî tê bîra we barim. Min got zeviyê de bihar e. Em fetî wargisî pû berf e pelçim dara darê va nîne mêwê va nîne pelçim hemî tirî bî. Tê bîra te ne? Tem hevalê qemerejî tu dibînî. Ne bi zehmet holê vî tirî her tu maşallah ji Xwedê re ev tirî he holê pelçim jî pîva nabîne Kes nayê nabin naxwe jî. Holê pîva di minê diçe. Tu rizitin tu werhit binî wî sirit bi tu û wey. Ev qotiriye he yanî kes ne av de, kes ne çapek ye, ne keze xandiye. Ew xwe çêdibe û hişk dibe û pîva diçe nayê naxwe jî. Çor însan hazo tên dora î xwe ew îş em pekulêkê xwe dê nîvgo pîknîkçî tên xwe nêva digevizênin û şiwaje dikin em îş Pê aciz bê em bê em tê hişoretkî filon ê pekulê yê Silop yo bigre heto Cizîr Şirnexiyê hotin pîknîkçî mihav îş dibê aîle ya mihav edaf diketin bêji we nekin te dê zorog e însanî gênc a ew îş mihav îş pê aciz bit Darnemkî önca bê ma rêz dikir mihav tehlî xwe ove daçi mesela tu îşikî êk derneditê nevêje wela eva ziyona tobî mihav pê ociz bite dîso pemê ku vêje aîle xwedê mihav xwedê em deynîş nokîn xwedê xelkê bolê boxçey ma em bî misafir em ji wê diçîn. Hûn dibî mêvanê wan. Em bî mêvanê. Welê çêkin, werin malên xwe ava bikin, xaniyê xwe çêkin, malên xwe çêkin vê dê ew bibe em hemî hev re bibîn mêvanê hev. Ne hûn nayê, hûn jî tembel î. Ne tembel rost a. Ne welya ma. Ne encû mihev tişt no bêje. Xaniyê xwe vê zeviyê de çêke. Biro de mihev kore tişt no bêje. Belê wela meaşim heye. Meaşim heye. Kuro pepîko meaşî te asgarî ücret Têro orî te dehnî te nokê te. Tê xwe bado mol ve ye warim mî wey korey gilê ho ne tembal ho ne îşî ne eman e e çetey. Tu sax bî û tu bimînî xêr û xweşî de û em spasiya te dikî û xwatê te birayê Salih. Em gelek sax ben hûnî ji xêr hotenî. Bro navê te bi xêr? Navê me Yasîn e. Bro Yasîn çawa yî tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî be gelek sax bî. Tu ji kî hatî îro gundê Hîlal? Ez eslê xwe Şirnexî me. Belê. Ez çûme Almanya li wê dê zewicî me. Min ji ez li wê dê zewicî me 2016 çûm. Belê. Ev e neqla min a dido ye ez têm vî gundî. Ev gund te çawa dît? Ev ez vî me zavê Mîrga. Ne weye, tu zavayê vî gundê yî. Belê. Saca ser xêrê be, Xwedê kêfxweşî huzûrê bide. Ev neqla min a dido ez tê vî gundî. Ev gund he gelek xweş e. Îro ji xwe ew derê neqla dê neçûyîm. Ev ê neqlê çûm hî xweştir û derê hî xweştir min dîtin. Min weke weke zûzanan e. Xwedê Teala selametiyê bawer bike me jî hêdî navê em ji vî gundê biçî. Fîkiyên wê, ava wê, koniyê wê, robarê wê hem deşt e hem zûzan e. Ne Rast e li vê dê ne fabrîqe ye ne tiştê ne kîmyasal madeya doğal e hemî çi doğal e. Yanî însan be vedê emrê wî dirêjtir e dibêjim. Belê rast e wela xweştir e jî. Belê. Ê dewlet tu ser çavan ji bajarê Elmanya heta gundê Hêlal xêr û silamet hatî. Gelek sabê Xwedê şara. Xêra te ya xêrê be. Ser çava xêra jî xêrê be. Bira navê te bixêr. Navê min Mazlûm Kara. Birayê Mazlûm navê te gelek xweş e yanî bawer bike yanî Mazlûm navê navê hemî kesê ne weye? Ê weye. Ev navê heye xweş dewlemend pîroz hulî kêl te kiriye? Xwedê rehmetî bavê min li me kir. Ne weye Xwedê Teala cihê wî bixî cinet weye ev navê hulî dewlemend û pîroz û xweş li te kirî. Xwedê ji te razî be Xwedê ji we razî be. Vêca ve çend sal e gundê Hîlal te nedîtî te îro gundê Hîlal tu digerê koniyên wê rûbarên wê te çawa dîtî mesela? Xwedê em el vir çêbî. Belê. Piştî em hotên Almanya eva berke sih sal e em ê nû tê hera. Belê. Ez û du birayê xwe û sê hevalên xwe ji Almanya hatine hera. Belê. Me ji got em ê hinê biçike welatê xwe nîşa xelk dî. Belê. Nîşa valî xwe dî. Em biçike ji xwe re gerho me qemera kêşand. Wellahî vêca em jî rasta hewe hatî. Hûn jî bî mêvanê bernama Dengê Botan em gelê hî pêtir pêtir keyfxweştir bî. Ey wela tesaduf. Ey wela tesaduf yanî. Hûn ser çava xêr silamet hatî. Hûn ê ser çava hatîn welatê me. Bawer bike jiyana xwe de yanî te dîrokî welî hêlişt her demê tu em bê bîra te yo tu bê bîra me yanî. Wey tu xêr silamet hatî. Serserî min. Ehlen ehlen. Ka tu çandê tu ji kî vatê holî? Ha çavî balî ve zeviyê ma çandiye unca me çandiye. Te çi çandiye holî? Ma unca çandiye û ev tu ge em dê bivî ji pazdeh re ji kulekûra re. Me reportajê te distan de birayê Mezlûm ve mêvanê me dijî hat. Navê te bi xêr? Navê Mehmûd. Tu em hevdu nas dikî? Na min nedîtiye ez toze dibînim. Kurê rehmetî Emerê Ehmedî Îsif im. Emerê Ehmedî Îsif? Ê ser çavon. Ser çavon. Te nas kir? Bi xwe hezoy ma. Bî xwarzî te bî tirtiracê zelam pirçê spî bîya hê te nedîtî tu nas jî nakî ne? Na wala min nedîtiye. Xwedê Xwedê xêra min mezin ke ve min hûn li hevdu dayî nas. Xwedê xêra hewa mezin bike. Rehmet Eybo bin Hewece, hûn hatine vê derê jî bê mine memleketê me jî hûn göstermişî dinyayê dikin. Eve hûn bî xol û xwaziyê hev yê xerîb ez û bî ev feqîrê qemerecî. Ne waya? De hûn ji birayê me ne. Hûn ji birayê me ne. Tu gelê sax bî û xêra te yo xêrê bi û tu ser çavê. Hûn ser çova hatîn xêrê Xwedê. Tu sax bî birayê mezlûm û xêra te yo xêrê bi ser çavê min. Xwedê ji we razî be. Sax bî spas. Belê dema şevalên hêja û delal birayê min e Îsmaîl pîşiyan û neh sala bi vê mêvanê me ew birayê Ehmed. Wî dengê welê zelal û xweş sêcêcê goya dema ser wî banê ew stran gotîn hî jî ew stranên te gotî hî ber guhê me ye. Gelek sax mamosta. Tu her hebî ez derdê te Jî her hebî înşallah. Vêca halê te rewşa te çawa ne? Şikir mamosta wê gotina te jî gotî ev e heft neh sal bî ji berê nogê me bername çêkiribî rast bî bes hingî Kerîmî digel min de Kerîm Xoce bî ne Ehmed bî ez dibêjim. Belê xweş borî bî û Wekî hema yanî eynî heyat û şeklî dewam diket jiyan dewam e. Ser hunerê em zor jî dewam dikî vê gavê jî dewam e. Kî stranê ji me re pêşkêş bikî? Vê gavê ez ê ji we re strana Xwedê kî bê şerekî ya mamostayê mezin Seyîd Gabarî ye. Belê kerem ke. Ê ji we re di persajê bêjim. İnşallah hêvîdarim dilê we bî. Tu her hebî. Xwedê kî bê Xwedê kî bê ji min yarê çima nayê min nabînî Li şar û gund û bes yara ji bilê te min çi yar nîne Dilo bin be li min yara min dilo can kire gorî Birek xweşke jiyana min bese êdî girî û şînî Tu her hebî mamoste me. Gelek şox û delal û reng şefal û sor gula baxayê Ay dibim kolê te bim yarê li pişt dergê te rawestêm. Eya şêrê ji bona xwe bi koletî min asînî Ew çavê reş topin bi tîrê wan bilind kerkî Bi kî bawer ji min yarê li cîhanê bes tu nabînî. Wey tu her hebî. Eyvallah Ne bi civab dengê te yê xweş em te dev ji te bernadî lazim e tu yek dijî ji temaşevanan re bijî. Yani ez zane yê me temaşe bikê bijî çira yek tinê got. Weke tu jî zanî hegî însanekê yanî serî de ser enstrümanekê yanî ev e gîtar jî çêdibe bağlama jî keman ferq nîne wextê desta de bi tu hunerê bike te û ji robista xwe bê enstrüman Lajiya bêje te wekî hindek zorî kêşit yanî hin zordoriyê heye yanî vica min ez girtim vê dê. Wekî ew deng bêje ew ê pî saz û pî caz û pî tambîr û pî gîtar bîje. Ha îşte em ne şiwan deng bêjanî. Ez ji we re dibîjim deng bîj a ne. Welê ferdekî dî hema li piçi dijî to jî bîjî me re kî ji be. Belê ev parçe jî mamosta min ser hilalê çêkiriye û gotina awaz ya min e û me klîb jê ser çêkiriye ev saleke zozanên me yanî li Şanstêrê li Miherîna li Wargê Sîpo. Kerem ke tu ji me re bîjî em gelê keyfxweşî tu her hebî. Berxankî tu helala zêrînî of warê Sîpo ser teret xemlînî. Berxankî tu helala zêrînî of warê Sîpo ser teret xemlînî. Ava min jî nav belkên te terkînî. Were heval ev rû ke dil xemgînî of. Ava min jî nav belkên te diherkînî. Were heval ev rû ke dil xemgînî of. Kela buhar şans teyra mehrînan dayê Gulan bi dengê nilgizan pelwekir Kela buhar şans teyra mehrînan dayê Gulan bi dengê bilbilan pelwekir Kela me mêşnûga xemla xweşîn kir Xemla jiyanê dilê me de xweş kir of. Kela me mêşnûga xemla xweşîn kir Xemla jiyanê dilê me de xweş kir of. Belê. Wey tu gelê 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 sax bî. Ji xwe kezeba me şewitî îro me holî hîlala kevin dît em qehrî te jî ev stran got te ê cem qehrandî. Belê bê guman hilal warek xweş e hilal wareke bavî ye yanî dîrokî ye belê hem ava wê hişî netewê yanî hilal rastî jî hêja ye belê. Tu sax bî bimînî xêr û xweşî de û xatirê. Mamosta ser çava gelek spas. Temaşevanên hêja dema mo va qesrên kuçin reş hatî çêkirî dibîne û hemî kils û cilsê çêbîne. Kils û cils xaniyên tê çêkirin piştî sed sale ev kils û cilse he dibi kuç. Bes çîmento piştî sed sala dibi ax. Dema mo va qesrên duqet dibîne pîşon û 50 sala 60 sala hatîn çêkirin û ev e sih sale xirabî. Yanî pêwîst nake em ser nîqaş bikî. Çiqa spehî û çiqa mezbî çêbikiye. Ev xaniye kê jî bi ez nizane girîşa hîlal da xaniye mûş pirê dibûre milê çepê xaniye ewilê ev e. Ev demirê he jî ev hêstinê heve yek ev hêstin jî didu ev têl e. Ev pîşiyan ho yanî projeyên hingê însan jî bibiya mêvanê yekê lazim biya hespê xwe an hêstira xwe pîva girê bida. Ev hêstinên he yên welî ne. Çunku pîşiyan ho ez hîkê çi 8 salî 7 salî bavê min xanî bergê axî geliyên hêgê çêkiribî ev hêstinê he dema demirê he min dîtin. Bîra min ew hat. Tişta zarokî min tu car ji bîr nake. Hûn dibînîn temaşevanên hêja kulekî vê dere ev derî ye. Îro ostayên îro, mihendizên îro tu kes nikare va proja ne çêke û ne pey bîne. Tu dibînî ev xaniyên duqet pêşiyan hû 40 sal, 30 sal hatî çêkirin va qesrên ne serî ne binî. Ya Rabbî tu bikî nesîb rojî ku zû de Ev axa dewlemend û pîroz gundê Hîlal gundên hemî Botanê bên avakirin wey berê em jiyana xwe dewam bikî hûn bimînin xêr û xweşî de. Temaşevanên hêja em dengê Botan îro jî li gundê Hîlal, gundê Xirabî û Kevnare ev çend sal e tu kesî de tune, çend dîmenên welê xweş me ji hera kişandin û röportajê gelê me yên Elmanya yên Ewropa hatîn vê dê me kişandin, bawer im dilê hewa hemî temaşevanên hêja bin.